Mizgîn Xelîl Cîgira Hevserokatiya Encûmana Cîbicîkar ya Kantona Firatê. Ji xwe wekû tê zanîn bi giştî rewşa ku niha tê jiyankirin bi giştî em derbasî şerê cîhanê sêyemîn bûne. Çawa ku di şerê cîhanê yekemîn de, di şerê cîhanê duyemîn de gelek alî, gelek hêz li ser hikûm, li ser desthilatdarî şerê hevdu dikirin ji bo ku bikaribin yek ji wana hikûm bi dest bixin. Niha dîsa careke din pêvajoyê ku tê jiyîn, pêvajoyê şerê cîhanê sêyemîn e ku di asta cîhanî de aloziyekî himî aborî, himî siyasî, himî civakî bi giştî ku tê jiyankirin. Zaten ji xwe encam û encama va alozî û tevlîheviyên ku derdikevin jî bi giştî diyar e. Careke din dixwazin bi dîzaynekî nû, careke din bikaribin bi rengekî nû bikaribin serweriya xwe li ser cîhanê bi giştî çêbikin. Wekû tê zanîn jî wekû du hêzên hanê serwer e ê ku du blokên li beramberî hevdu jî her tim ê ku bûne encama û çavkanî ku şeran derdixin zaten çixwe ewna jî wekû Amerîka û wekû Rûsya du hêzên ku her tim dixwazin di encamê nakokî derkevin, di encamê em dikarin bibêjin şer û pevçûn û sîraatê ku derbikevin. Ewna jî ji wan faydeyê bibînin, hîn bîtir xwe bi hêz bikin, bikevin wan derên ku şer lê tê jiyan kirin bi navê çareserê. Lê ema wekû ku tê xuyakirin û hatiye zanûn û hatiye îspatkirin jî ê ku ev şer û pevçûnên ku bi giştî di asta cîhanî de gur kirine û hiştine ku ev rewş û ev qeyranên mezin werin jiyankirin jî sedema xwe ev hêzên hanê serwer e ku dixwazin careke din ji te xwe bi serwer bikin, hukm bi dest bixînin, yek ji wana bibe hêza serwer di asta cîhanî de. Yanî wekû ku tê naskirin me got jî aloziya ku tê jiyankirin di asta cîhanî de niha hêzên cîhanî ji bo ku bikaribin vê alozî ji welatê xwe derxînin, Aloziya aborî, aloziya siyasî, aloziya civakî bi giştî dixwazin ji welatê xwe derxînin derbasî welatên din bikin. Wekû tê zanîn jî Rojhilata Navîn bî wargeh û cî ku lê alozî û qeyran têne jiyankirin yanî taybet aloziya ku li Rojhilata Navîn hate jiyankirin bi destên hêzên derva bi xwestin ji te li vê derkê qeyran, alozî, şer werin jiyankirin ji bo ku bikaribin mudaxeleyê herêmê bikin. Her yek ji wan bikaribe ji xwe re hinek alî qezenc bikin, hêzên herêmî qezenc bikin. Yanî bi taybet tê zanîn jî bi taybet wekû Amerîka yanî Dewletên Yekbûyî yên Amerîka projeyekî xwe li vê derkê ji bo Rojhilata Navîn careke din bikaribin nexşereya Rojhilata Navîn biguherînin. Zaten ji xwe bi sîstemên û bi pergalên dewletnetew zaten ji xwe dewlet bi giştî parçe kirin. Sunnî, Şîa, taîfe û bawerî û bi giştî şerên em dikarin bibêjin ê etnîsîte û wekî din bi giştî derxistin. Teman demê de dixwazin careke din di hundirî parçebûna heyî de careke din parçebûnê bidin çêkirin. Bi projeya Rojhilata Navîn ya mezin tên binavkirin ku bikaribin bi giştî hemû aliyan li beramberî hev du bidin şerkirin li gorî xwe nexşereya Rojhilata Navîn careke din li gorî xwe çêbikin. Rewşa ku niha tê jiyankirin bi giştî xerîta ku ji nexşerêya ku ji 20 salan berî niha de ku wekû hêzên hanê hegemonîk di asta cîhanî de ku wekû ev nexşerêye ji xwe re çêkirine ji te li gorî xwe çêkirine, dîzayn kirine, dixwazin ji te careke din dîzaynkirina wê bidine çêkirin yanî di pratîkê kin. Ji bo vê yekê ev qasa alozî, ev qasa qeyran, ev qasa şer di asta Rojhilata Navîn de derketine. Yanî bi giştî di asta cîhanî de ez dikarim bibêjim beriya wê jî zaten ji xwe sedsalekê berî vê hevpeymana Lozanê ku hate çêkirin. Yanî ew hevpeymana ku hatî çêkirin ez dikarim bibêjim li ser parçekirinê hate çêkirin bi taybet wekû Rojhilata Navîn di nava xwe de parçe kirin bi taybet wekû pêkhateyekî Kurd di nava xwe de parçe kirin yanî niha jî zaten ji xwe sala xwe derbas bû di vê salê de em di 2023 de hevpeymana Lozanê yanî em dikarin bibêjin peymana xwe temam bû gerek dikê ku peymanekî nû bata îmzekirin. Di hundirî vê salê de em dibînin tevî ku meselen bi dawî bû bêdengiyekî tê çêkirin di asta cîhanê bi giştî de yanî hazretî ji bo hilbijartinan di asta giştî de tên çêkirin meselen li her derê zaten ji xwe Amerîka. Em dikarin bêjin sala xwe yê serokkomarî zaten ji xwe em dikarin bibêjin dema xwe bi dawî dibe hilbijartinekî nû niha li wê derkê haziretî ji bo hilbijartinê tê çêkirin. Zaten ji xwe li gelek welatên din dîsa em dikarin bibêjin li Îran, zaten ji xwe li Tirkiye li her derê haziretî ji bo hilbijartinan dihatin kirin. Yanî di demekî ku bi rastî jî em dikarin bibêjin him parçebûn hatî çêkirine, him em dikarin bibêjin sedsalên hinek peyman bi dawî bûne, sedsalên qirkirin û îşte planên hanê ê em bên berdewamiya îbadekirin û qirkirinê bi giştî temam bûne. Careke din di wê bêdengiyê xwe de dimînin. Ew bêdengî ku tê de dimînin jî encamê em dikarin bêjin lihevkirinên navxweyî in hinek hêz, hinek alî ku bikaribin careke din û bi taybet jî em dikarin bibêjin tevahî plan û peyman û û ji te hevdîtinên ku di navberî hêzên mezin û ê herêmî di navbera wan de bi giştî li ser parçekirin, li ser tunekirinê ne. Û di encamê de jî em dikarin bêjin di heman demê de jî li ser desthilatdarî ne. Çawa bikaribin careke din her kes li gora xwe ji xwe re nexşereyekî çêkirî çawa bikaribin tê de bi ser bikevin. Yanî bi giştî em dikarin bibêjin encama şerên ku tên jiyankirin, aloziyên ku tên jiyankirin di asta cîhanî de, di asta Rojhilata Navîn de bi taybet Yanî wekû gelê Kurd taybet wekû Kurdistanî rewşa ku tê jiyankirin zaten ji xwe me anî ser ziman Lozan yanî di Lozanê de parçekirin, qirkirin, tunekirina gelê Kurd meselen Başûr em dikarin bibêjin Bakur, Rojhilat, Rojava bi giştî ji hev de hatine qutkirine yanî wekû nexşereyekî nû hatî çêkirine ji gelê Kurd re bi giştî parçekirin. Careke din tesfiyekirina gelê Kurd kiribûne rojeva xwe. Careke din bi bîrhatin û bi bidawîbûna sedsala Lozanê bi taybet wekû gelê Kurd li bendewariya ku careke din bikaribin hundirî vê de statuyekî nû bi taybet Kurd jî di nav de were çêkirin. Lê heta nav bêdengiyekî tê jiyankirin. Niha wekû dewleta Tirk em dikarin bibêjin ne ku dewleta Tirk bi tena xwe û êrîşên pir mezin him li ser Bakur, him li ser Rojava, him li ser Rojhilat bi giştî tên kirin. Zaten ji xwe êrîşên ku têne kirin êrîşekî topyekûn di nav de jî dewleta Tirk wekû wezîfedar yanî hatiye erkdarkirine ku bi van şeran bi giştî rabe. Zaten ji xwe li Bakurê Kurdistanê hilbijartinên hatî çêkirin, destkeftiyên ku bi taybet wekû gelê Kurd di şaredariyan de bi dest xistî û di heman demê de li beramberî wan qirkirin, careke din girtin, dixwazin ji te em dikarin bibêjin gelek destkeftiyên ku li wê derkê hatî qezenckirin dixwazin ji te tesfiye bikin û tune bikin bi girtin û bi binçavkirin û bi gelek dozên ku derbarî wan de hatin vekirin. Yanî dixwazin li her derê doza gelê Kurd ji te em dikaribin ji holê rakirina gelê Kurd wekû hêzên demokratîk bi destê dewleta Tirk ji holê rakin. Li her derê êrîşên ji te dewleta Tirk li beramberî gelê Kurd û destkeftiyên gelê Kurd mezin bûne. Meselen li Rojhilatê Kurdistanê bi wî rengî. Li Başûr zatî ji xwe rewşa ku tê jiyankirin bi taybet di van kêliyan de rewşekî pir ku bi rastî jî nivî Başûr bi giştî dewleta Tirk dagir kiriye yanî bi bi rehetî bi cesaret di hundirî Başûrî Kurdistanê de êrîşî destkeftiyên gelê Kurd dike. Di heman demê de li Rojava yanî em dikarin bibêjin destpêka aloziya ku li Sûriyê hatî jiyankirin zaten ji xwe Em dikarin bibêjin kesên ku li beramberî Beşar Esed û hukmê Beşar Esed derketî wekû opozisyona Sûrî yanî muareda wexta ku derketî zatî ji xwe wana jî bi navê îşte azadî û bi navê ku gereke hukmê Beşar Esed bi dawî bibe û em vê hukmê qebûl nakin bi wî rengî derket. Wê çaxê zaten ji xwe berî 13 14 salan dewleta Tirk jî digot îşte Beşar Esed dîktator e û Ji qatil e û faşîst e û bi vî rengî bi nav dikir. Wê çaxê zatî ji xwe wekû dewleta Tirk va muareda yanî opozîsyon ji te de'm kir, mezin kir, bire gel xwe bi rêxistin kir, xwest li beramberî Sûrî derxîne û bi riya vê opozîsyonê mudaxeleyî Sûrî bike esas yanî bi vî rengî xwest destpêka alozî da. Zatî ji xwe piştî wê muarede em dikarin bibînin va opozîsyona jî li gor plan û muxetetên ku dewleta Tirk jê re Resim dikirî ew ya jî li gora wan tevgeriya yanî. Di destpêkê de bi vî rengî bû yanî zaten ji xwe DAIŞ çêkir, Cebhetu Nusra çêkir û gelek artêşên hanê terorîst çêkirin û rêxistin kirin û derbasî Sûrî kirin, derbasî Lîbya kir. Derbasî gelek cî dîtir kir. Yanî xwest biriya vana mudaxeleyî her derê bike û şte tesfiye bike û êrîş bike û bi dest bixe û dagir bike yanî. Bi vî rengî zatî ji xwe piştî ku DAIŞ û Cebhêt Nusra va hêzên hanê terore ku çêkirî û ava kirî piştî ku têk çûn, dewleta Tirk bi xwe hîcar kete rê û kete tevgerê. Hîro jî piştî 14, 13 sal piştî ku Beşar Esed tişte faşîst e, qatil e, hîro careke din dewleta Tirk ji bo ku va pergala rêveberiya xwe ser, pergala me yî demokratîkî ku li vê derkê wekû pergala xwişk û biratiya gelan, pergala rêveberiya xwe ser, pergala gelan bi giştî bi hev re, bi Kurd, bi Ermen, bi Tirk, bi Ereb, bi hemî pêkhateyan ku bi hev re vê pergalê bi rêva dibin dimeşînin wekû sîstema rêveberiya xwe ser, ji bo ku li hemberî vê derkevin û tesfiye bikin û bi dawî bikin. Beşar Esed tiştên xwe yî ji te Erdogan û Beşar Esed hemî plan û êrîşên xwe yî li dijberî hevdî û bi nav dikirin ji te bi dîktatorî û bi faşîzmê û bi desthilatdarî. Hîro jî ji bo ku pergala rêveberiya xweser bi dawî bikin tevahî Em dikarin bibêjin nakokiyên xwe datînine aliyekî û li beramberî gelê Kurd û destkeftiyên gelê Kurd û û pergala rêveberiya xweser dîsa careke din çiqasa nakokî hebin jî dîsa careke din li beramberî gelê Kurd bi hev re bûne yek e bi bi armancê ku bikaribin pergala rêveberiya xweser bi dawî bikin. Bi taybet wekû pergala rêveberiya xweser di hundirî va aloziya ku li Sûriyê bi giştî hatî çêkirin de xeta sêyemîn ji xwe re esas girtibû. Xeta ne bi nîzamê re ne bi muaredê re xeta parastina vê derkê yanî bi giştî herêmên Bakur Rojhilatî Sûrî taybet ji bo parastina herêmên rêveberiya xweser û Sûrî bi giştî ne tenê rêveberî xweser yanî gelek caran jî wekû Qesedê artêş zat ji xwe gotibû em bi Sûrî re kanin bi yek bin ji bo ku em bikaribin herêmên dagirkirî, herêmên axa Sûrî bi giştî ku em bikaribin rizgar bikin, xelas bikin ji terorê. Wekû gelê Kurd jî niha em sedsalekî me qala Lozanê kiribû jî yanî Lozan bi dawîbûna xwe dî hatiye yanî di hundirî Lozanê de wekû gelê Kurd, wekû destkeftiyên gelê Kurd yanî ne wekû berê meselen di 1923 de ji te gel bi giştî hatin parçekirin, hatin tesfiyekirin, bi giştî xerîte û nexşerê û parçekirin hatibû ketibû plana tevahî hêzên desthilatdar lê wekû bi taybet gelê Kurd û wekû pêkhateyên li vê derkê hindikayî em bi nav dikin. Wekû gelekî xwedî destkeftî di hundirî va sedsalê ku tê jiyankirin de di sedsala 21emîn de gelekî ku gelek destkeftî bi dest xistine û xwedî proje ye. Yanî xeta sêyemîn ji xwe re esas girtiye ne xeta nîzamê û ne xeta opozisyonê. Ji bo vê yekê xeta demokrasî û azadî û destkeftiyên şoreşa 19 Tîrmehê û bi hezaran şehîdên ku di vê axê de şehîd ketine di oxira azadî û demokrasî de gerek dikê va destkeftiyana werine parastin û di hundirî xeta netewa demokratîk, di hundirî xeta xwişk û biratiya gelan de, di hundirî xeta şte sêyemîn de em di wê xetê de îsrar dikin û eger ku êrîşek jî heta ku planên Tirk û Sûrî bi hev re bi yek bin jî li beramberî rêveberiya xweser derkevin wekû rêveberiya xweser xeta sêyemîn ji xwe re esas girtin û li beramberî êrîşên ku ji derve werin çêkirin jî em ê xeta parastinê, xeta demokrasî û azadî ji xwe re esas bigirin.